Ciwana dema te baş be, demekî dirêj e ku îro kete roja xwe ya 48an berxwedaniyeke bêhempa li bendava Tişrînê ji aliyê pêkhateyên Bakur û Rojhilatî Sûriyê ve tê meşandin. Li aliyekî din dewleta Tirk a dagirker êrîşên xwe yên qirkirinê li dijî gelên herêmê dewam dike heya biriyên çûn û hatina gel dide ber topan da ku zehmetî gel bi çûn û hatinê bikişînin. Em niha li we guhdar bikin. Belê Mizgîn dem baş ji bo te û hemî temaşevanan ji xwe dagirkeriya Tirkiyê bê serûber derdora bendavê bombebaran û tobabaran dike taybetî jî şerê herî dijwar li milê rojavayê bendava Tişrîn ku rû dide balafirên şer û balafirên bê mirov derdora bendavê bi awayekî dijwar bombebaran dike riyên serekenî ku têne li ser bendavê ew rê hatine xirakirin bi bombeyê qazanan dagirkeriya Tirkiyê doh bi şev ew rê bombebaran kiribû ku nahêlin ji bo ku Nehêlê kes biçe were li ser vê bendavê, ji bo wê jî riyan xera dike, riyên sereke yê ku tê li ser vê bendavê. Lê belê gel bi îsrara xwe wan erebeyên xwe li nîvê rê disekinîne û bi meşê tê li ser bedena bendavê disekine. Şer û pevçûn him li derdora bendavê him jî li milê pira Qereqozaqê şer û pevçûnên gelekî dijwar li wê derê jî rû didin ku him balafirên şer û balafirên bê mirov gundewarên derdora pira Qereqoza bombebaran dikin. Her wiha hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bersivên Giran didin çeteyên dagirkeriya Tirkiye û gelek çeteyê wan kuştine û birîndar kirine. Him li Qereqozaq jî him jî li derdora Bendava Tişrîn û şer û pevçûnên dijwar li milê Girê Siriyetê rû da ku di encamê de hejmareke çeteyan birîndar û kuştî çêbûn. Êrîşên dagirkeriya Tirkiye li ser bendavê her dewam dikin lê belê li kêlik van êrîşan hêza gel, îsrara gel, Berxwedaniya gel hîn ya roja yekemîn e ku dibêjin em bi rihê şerê gelê şoreşgerî îro li ser vê bendavê li ber xwe didin. Bi coş bi heyecanekî mezin, bi gotina em ji mirinê mezintir in. Bi wê gotinê îro gel li ser vê bendavê di roja xwe ya 48emîn de nobeta xwe dewam dike. Dê hetanî demeke nediyar ev nobet dewam bike. Îro jî ji xwe ev îro du roj xelkên bajarê Reqa, Tebqa, Dêrezor û koçberên me yên Efrînê hatine li ser vê bendavê nobeta xwe digirin. Di bin balafirên keşfê û balafirên dagirkeriya Tirkiyê de dîlana azadiyê li ser bedena bendavê digerînin. Rixmê ku derdora bendavê bi dijwarî jî têye bombebarankirin lê belê gel dibêje heta kêliya dawî em ê palpişt bin ji bo hêzên xwenî Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ em ê bi tilîliyên xwe bersiva hemî êrîşên dagirkeriya Tirkiyê bidin. Niha yek ji dayikên ku ji Reqayê hatiye mêvana min e Yadê Kerem bikeve derê. Xebata we sax bê hûn her hebin yadê dayikên weke we fedekar rastî ji roja yekemîn de serkêşiya vê çalakiyê vê nobetê digirin. Hûn weke dayik peyameke çawa didin dagirkeriya Tirkiyê li ser vê bendavê? Wellahî em vira peyama mê Sedo Tişrîn em gelê Kurd, Ereb ji Reqayê hatine em hatine navenda xwe Sedo Tişrînê em ji bo kereba xwe hatine em ji bo ava xwe hatine em ji bo zarokê xwe Keç û xortê ku bê sûc bê sebem têne kuştina hatine. Em li pişta zarokê xwe hatine ku moralê zarokê me bilind bibe, morala me jî pê bilind dibe. Em ne aşiqê selehê û herbê ne, em ne aşiqê xûnbirjê. Em hatine ji bo em dîfaa erdê xwe dikine. Em natine aşiqê herbê nebûne em hatine. Em milet ku tên vê derê Em ji bo dîfaa erdê xwe, kereba xwe, ava xwe dikine. Em ji bo şer natine û çiqas jî dijmin topê xwe, teyarê xwe û riyê me jî qut kê, em her ku di moralê me bilind dibe. Ew ku riya li me qut kê, em ser riya re bifirin, em werin. Em bendava xwe bernadin heya nuxtek xûn laşê me de heye, em ne keç û xortê xwe berdidin, û em ne bendava xwe berdidin. Em ê heya dawî jî bi qesedê re bin, bi zarokê xwe re bin, bi sedê xwe re bin. Ev hevî ya gelek spas ji bo te gelek spas belê. Belê Mizgîn ev bû peyama dayikên ku ji Reqayê hatine li ser vê bendavê rastî jî gelê ku niha li ser vê bendavê gelê Kurd, Ereb, Suryan, Turkmen, Ermen, Çerkes hemû pêkhate bi hev re niha li ser vê bendavê nobeta bendavê digirin. Hemû pêkhate bi hev re bi yek destî, bi yek helwestî li derdora bendavê xwe kirine xelekek ji agir, xwe li derdora hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ xwe kirine xelekek ji agir. Li hemberî hemû cûreyên êrîşên dagirkeriyê, li hemberî hemû şerê taybetê ku dagirkeriya dide meşandin, dibêjin em ê heta kêliya dawiyê govenda azadiyê li ser vê. bendavê li dar bixînin. Heta kêliya dawiyê em ê bi tilîliyên dayikan bibin bersiv ji hemû êrîşên dagirkeriya Tirkiyeyê re. Çawa ku îro di çeperên şer de YPJ serkêşiya vî şerî dike, îro li ser nobeta bendava Tişrînê jî dayikên Me yên Bakur Rojhilatê Sûrî li ser bendava Tişrînê, bendava Berxwedanê serkêşiya çalakiya nobeta vê bendavê digirin. Belê civana gelek spas ji bona parvekirina van agahiyan.